Dem baş, em ê îro çend pendên Kurdî bêjin. Aqilê sivik barê giran. Xweş dibe cihê xencera lê xweş nabe cihê xebera. Gotin naşewitî rindek naşamitî. Her kes karê şîreta bidê lê her kes nikarê nan bidê. Nikarê duşmenê xwe diçê dostê xwe. Qencî xweş e xirabî marê reş e. Bûka kêş çêtir e ya zimandirêj. Min cihê xwe kire war, ew jî ji min re bû neyar. Ku dêre av û dar e, ew derwar e. Civat li mala Fatê ye, Fatê li mala Xatê ye. Demana.